Rêveberê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Ferhad Şamî ragihand ku ew ji bo berdewamkirina projeya xwe diçine danûstandinên li gel Şamê. Dibêje HSD li Sûriyê hêza herî rêkxistinkirî ye, ew ê li gorî taybetmendiyên xwe tevlî artêşa niştimanî bibin û dibêje eger çekên xwe radest bikin wê ew çek li dijî wan werin bikaranîn, ji ber wê yekê jî ew çekan radest nakin. Her wiha got Tom Barak nûnerê Serokê Amerîka ji HSDê xwest ku destêwerdanê bike û alîkariya Swêda bike. Ferhat Şamî dibêje, Barak di mijara tevlîbûna artêşa niştimanî de li gel HSDê hev nerîne, yanî weke Hêzên Sûriya Demokratîk difikire. Dibêje HSD hêzeke rêkxistinkirî ye û nasnameya xwe diparêze. Ferhat Şamî got, ew welatekî hevbeş dixwazin, ne welatekî yek reng be. Dibêje DAIŞ li hinek deverên Sûriyeyê xwe ji nû ve amade dike ku êriş bike. Her wiha got, dibe ku operasyonên wan yên hevbeş bi hevpeymaniya navdewletî re jî berfireh bibin. Dibêje HSDê tiştekî ku li gorî hêvî û armancên gelê wê nebe qebûl nake.